Tiştekî din ku her kes li bendê ne ji min bibîsin, Konferansa Niştimanî ya Kurdî ye li Rojavayê Kurdistanê. Ev demek ku em her behsa wê dikin, ha îro çêdibe, ha siba çêdibe û kengî çêdibe, li ku derê çêdibe. Roja wê diyar bû. Hejdê vê mehê roja înê wê konferans li Qamîşlo were sazkirin. Tiştekî din, wê çend kes beşdarî konferansê bibin? Kesên ku yanî delege di konferansê de cih bigirin hejmara wan 300 kes e. Ji aliyên cuda cuda yên siyasî, yên kesayetiyên serbixwe ne, civaka sivîl e. Di konferansa niştimanî de wê partiyên kurdî hemû tê de beşdar bibin, kesayetiyên akademîk wê beşdar bibin, saziyên civaka sivîl NGO di konferansê de cihê xwe digirin. Hevserokê Hevseroka PYD Perwîn Yûsif ji medyaya nêzîkî partiya xwe re got, Rast e, roja sazkirina konferansê 18 mehê roja înê ye. Heta niha binêrin, ene kesê zanyariyan li ser konferansê nade, nabêje ew ê beşdar bibe, beşdar nebe, wê kî beşdar bibin, çend endamên ENKSê wê ji aliyê ENKSê ve beşdarî konferansê bibin. Bi rastî em nizanin. Yanî me ji gelekan ji wan berpirsên wan pirs kiriye tiştekî nabêjin. Lê 170 kes wê nûnerên Partiya Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî bin ku weke PYNKê tê naskirin. Yanî PYD serkêşiya wê dike. Mesela partiyên din jî hene ku beşdar dibin. Partiya Pêşverû ye, El Wehdê ye, Partiya Wîfaq e, Tevgera Xwebûn e, hinek aliyên din yên siyasî ne. Ew ê jî di nava Konferansa Niştimanî ya Kurdî de cih bigirin ku 18 vê mehê roja înê wê çêbibe. Partiya El Wehdê li bajarê Hesekê semînerek di derbarê ragihandina destûra nû ya Sûrî de saz kir. Hejmarek yasanas, parêzer, avokat di semînerê de beşdar bûn. Kesên ku beşdarî semînerê bûne tek kes kirin ku ragihandina destûrî ku li Şamê çêbû nûnertiya Kurdan nake û divê bê guhertin. Hûn dizanin yanî Kurd Tu aliyên Kurdî di nava wê destûrê de cih negirtin, destûr çêkirin û piştre aliyên siyasî yên Kurdî gotin, meselen Rêveberiya Xweser eşkere got ku ew îtîrafê bi destûra Sûrî ya ku li Şamê hatiye çêkirin nakin, dixwazin destûr were guhertin. Fesaela çêkirî ne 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 quwê siyasî. Quwê siyasî kesek tê dibûn ne muşarek bûn. Bil'eks. Li bajarê Hesekê yê Cizîra Rojavayê Kurdistanê roja Yekşemê 13 yê Nîsana 2025 an semînarek derbarê ragihandina destûrî ya Sûriyê hate birêvebirin. Li wê semînarê ku Partiya El Wehde ya Demokrata Kurdî li Sûriyê Yekîtî birêvebir, û dîmen û zanyariyên taybet ji tora medyayî ya Rûdawê re hatin şandin, naveroka ragihandina destûrî hate gotûbêjkirin. Ev ragihandina destûrî mafê gelek pêkhatiyên Sûrî tê de nehatibûn û rexnin gelek lê hatin ji ber yekalî bû, ji ber pêkhatiyên Sûrî di ragihandinê de mafê wan bi cî nehat. Wek Partiya Yekîtiya Demokratê Kurd li Sûriyê me xwest em vê semînyarê ava bikin, em rexnê kesê hazir em gişî kom bikin, wek bikin tewsiyat û pêşinyar ji her kesekî Kurd tev partiya me û tev mesede kî here bi navê Kurda here Şamê karibe van Muxterehatê me bibin û jê fêdê bikin, bikin kaxetek ji bo danûstandinê bi hikûmeta Şamê re. Li wê semînarê serkirdeyên hin aliyên din ên siyasî jî beşdar bûn. Elana destûrî a gog ana heyî ê me ji xwe bêtirî wê wek Kurd tişkî me tê tune yî ew rastiyekê yanî ji alîkî de hatî amadekirin û hatî çêkirin. Bi rengekî, bi dengekî, bi şiklekî ême jî wek Kurdê Sûriye em dibînin tişkî me di vê elana destûrî tune. Hejmarek ji yasanas û parêzer û rewşenbîran li semînarê amade bûn. Di çarçoveya gotûbêjan de kesên beşdar ew ragihandina destûrî red kir. Û ev destûr ne li gorî berjewendiyê miletê Sûrî bi tevayî ye û ne li gorî berjewendiyê Kurdî ye. Ji bo wa divê her yek ji me di wesetê xwe de, di îtarê xwe de kar bike ku ev destûr bê guherandin, bê nivîsandin bi rengekî dî ji bo Sûriyek demokratî, Sûriyek nenavendî, Sûriyek teedudî mafê gelan tê parastî be, bi taybet mafê miletê Kurd. Hin kes dibînin ku pêwîst bû tevgera siyasî ya kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji rojeke wiha re amade ba. Em lê dinarin gerek wek dibêjê ke partiyê siyasî yên kurdî û yan tevgera kurdî gerek ew berê ev proja wana hazir ba û amade ba, gerek programa wana hazir ba, pelikê wan, kaxetê wan, gerek umûrê wana tev di dirist bana berî ku wek dibêjê ku ev sultaya bê. Yanî çimkî wextê ku cara ewil pêşketin pê xwepêşindan çêbûn gerek di wê çaxê de amade bikirana destûrekê ew jî kê şirîk bana di vê destûrê de lê mixabin em lê dinarin belkî ke hereka siyasî kurdî vê nerîna kwîr û dîwr li xwe nanere. Helbet ew partî jî nerînek wê heye. Duyê Adara 2025 an Serokê Dimkî yê Sûriyê Ehmed Şerî Komîteya Dariştina Ragihandina destûrî ji heft kesan pêk anî. Roja sêzdeyê heman mehê ango piştî deh rojan Serokê Dimkî yê Sûriyê ragihandina destûrî ya Sûriyê îmze kir û ragihand. Dema wê ragihandinê heta pênc salan e ku li gorî Serokayetiya Sûriyê ew qonaxa veguhêz diyar dike. Aliyên siyasî yên Kurdî rexneyê li wê ragihandina destûrî dikin û dibînin ku nûnertiya gelê Kurd û pêkhateyên Sûriyê nake. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.